ülkemizde ve dünyada insan hakları savunucuları açısından Komele mafim rovani hade, waqfa mafim rovaniya Türkiye TV, bidaxuyaniye ke hevparlan qire raporta salana derbarê bûyerên işkenceyê de, yên ku Tirkiye tên kirin, rakandin. Li gorî raportê, di sala 2019 de 838 kesan serîl TV dane. 379 kes ji van, di navendên birçavkirinên yên wekî Müdüriyetên Ewlekariyê de, 120 kes jî di qereqolên polîsan de, di 114 kes jî di dema binçavkirinên de di wesayîtên vekwestinê de rastî zext û işkenceyên hatine. Her wiha li gor daneyên TV, di 5 mehên sala 2020 de, di navendên fermiyên birçavkirinan de 107 kes rastî işkenceyê hatine. Hevserokê Komeleya Mafên Mirovan, Öztürk Türk Doğan jî amaje dike ku hemû qadên jiyanê de bûyerên işkenceyan hene û baldikşînê serkiryanên hêzên ewlehiyê yên tij meşa HDP û meşa serokên baroyan û dibêje ev yek jî mînakeke işkenceyê ye. İçişleri Bakanlığı'na bağlı güçler. Peki bunları soruşturacak kim? Adalet Bakanlığı. Hemû kiryar bi destê Wezareta Navxweyî diçin serî. Hewceyekî derheqê wan de li pirsînê bi dest pê kirin. Dozgerên Komarê yên Wezareta Dadê. Lê baweriye guha heye. Mirov dibêje qey Wezareta Navxweyî li ser Wezareta Dadê erka wesayîtê bikartîne. Hêzên ewlehiyê êrişî baroyan dikin. Yanî êrişî darazê dikin. Diviya bû ser dozgeriya Enqerê wê rojê bihat dawê derê û polîs ji wir vekşandina. Lê ji bo ku ev hêzên ewlehiyê nayên sizakirin, bûyerên işkenceyê, di girtîgeh, çalakiyên aştiyane û gelek qadên jiyanê de zêde dibin. Jalîkî din vel gorî danên Komeleya Mafên Mirovan, di girtîgehên Tirkiyeyê 633 kes rastî kiryarên xerab hatine û 439 kes ji van jî li girtîgeha Êlihê ne. Li gel vêkê, bûyerên revandina kesan û hindakirina wan di demên birçavkirinan de ji sala 2016 vir ve zêde bûye. Gerçekten artık kabul edilemez durumda. Heger em bixwazin xwe ji xeletiyên rabirdoyê pak bikin, divê di destpêkê de em dest ji îşkenceya ku şerma mirovahiyê berdin. Piştî hewla derbeya leşkerî di girtîgehan de kiryarên ku tên kirin cihê xemgîniyê ye. Hem di girtîgehan de hem jî li derveyê girtîgehan tondiya polîsan her ku diçe zêdetir dibe. Ev yek nayê qebûl kirin. Sûcekî mirovahiyê ye. Hewceya hemû kes li dijî van kiryarên îşkenceyê bisekine. Tirkiye rekefna dij îşkenceyê di sala 1988 de qebûl kiriye. Di destûra bingehîn û yasaya cezayê de işkence qedexe kiriye. Lê belê li gorî raporta İHA Dew TV, îşkence li Tirkiye her ku çê zêde dibe. Saîd Özmen, Kurdistan 24, Ankara.